Ev dîroka Giliyê Kotolî di paleyê de tê gotin, ji gelek firdika pêk tê. Firdika pêşî dibêjî Geliyê Kotolê wê bi dar û ber e, Geliyê Wêranê wê bi dar û ber e. Zozanê Sîsê wê li himber e, Zozanê Sîsê wê li himber e. Mi'în kişanê meydana şer e, Mi'în kişanê meydana şer e. Êrîşek hat û şahê qecer e, Efatê mêra Eliyê Emer e, Tosinê mêra Pişûr û Xincer e. De ka em ê hinkî vê firdikê şirove bikin. Ji te re dibêjî Geliyê Kotolî. Gera akademî li vê dîrokê wextê yek bigerin û ser bikolê divê Geliyê Kotolê nas bike. Geliyê Kotolê wek em lê geriyan bajarek e lê Kurdistana Rojhilat e. Di devera Kurdê Kurmanc de yî ne Kurdê Sora. Wextê me bajar nas kir, Geliyê Kotolê ew bajareya bajarekî ne pir mezin e wek Amûdê yî piçûktir e meztir e, navî bajarî Kotolê yî. Wê dar û ber e ev wesfê wî ye. Dibê Zozanê Sîsê wê li hember e. Qala zozanekî jî dibe navî Zozanê Sîsê yê. Divê ew jî nas bibe. Wextê me lêkola çiyakeyê li bakurê Kurdistanê devera Wanê di navî wî Çiyayê Masîsê yê. Ev çiya li bakurê Kurdistanê mayê û Kotol li rohilatê Kurdistanê mayê lê di xeta sînorê ku dijminê Çaldîran lê xistine her du ji hev Cuda bûne lê eyn di semta hev de ne beramberî hev in. Cografya wê me nas kir. Dibê çi? Geliyê Kotolê wê bi dar û berê Zozanê Sîsê wê li hemberê ev xuya bû. Wextê me mentîqe dever nas kir em ê herin îca bikolin. Me kola eşîrê wê deverê ev eşîrê em ê anka bêjin Şikakî ne, Mila ne, Hêcimkî ne, Qirmiskî ne, Celalî ne. Ev eşîrana di wî geliyê hanê de ne. Lê eşîra herî nav û deng dûr de a Milayî û a Şikakayî. Ji ber dibêje êrîşek hat û Şahê Qecer qala şahekî ji di Şahê Qecer. Efatê mêra Eliyê Emer e. Divê ev Eliyê Emer ji me derkeve bêkî ye. Madem me geliyê Kotolê nas kir li kur dikeve û me eşîrê wê nas kir li kur dikeve, divê em Eliyê Emer jî derxîn bê Eliyê Emer kî ye. Wek me ji we re got, eşîrê herî xurt û pir tê de Mila û Şikaka ne, berê pêşî me xwe berda nav eşîra Şikaka. Ji rîspiyê wan me pirsî, gelo Eliyê Emer di nav vê eşîrê de hene? Piştî me zehf sual, pirs, kirin û me bersiv stendin, hemiya hema hema weke hev gotin ku Eliyê Emer heye. Eliyê Emer dibê kalkê ê 80 ê Simkoyê Şikakî. Simko sala 1930 de hatî kuştin bi destê şahê Îran, kemîn hatî danîn jê re. Wextê tu bava dijmêrê, di bavê 80 ê niha Simko digiye Eliyê Emerxanê Cazî. Kî Eliyê Emerxanê Cazî. Di vir de Eliyê Emerxanê Cazî, Eliyê Emer mev derket ku Simo ji dûndeyê wî ê niha ye. Ha ha. Ji me re dibêjî êrîşek hat û şahê Qecerê. Em ê qala şahê Qecerê jî bikin ev çima ava ye? Ji ber wextî ku tê dijmêrê ji sala 39 bava şûn dê derdikeve sala 1780, sala 1980, sala 1800 û hinkî yanî 250 sal, 230 sal derdikeve. Di wê hingî de em ê vegerin îja paytexta Îran. Paytexta Îran wê çaxê Tebrîz bû. Tebrîz kê lê hukm dikir? Hukmê Tebrîzê Nesreddîn Şahê Qacarî bû. Di vir de êrîşa Şahê Qecer hatî ser Eliyê Emerxanê Cazî. Ji ber dîrokê ji me re wilo şirove kir û folklor wilo şirove kir. Di wî hingî de şerekî giran di navbera eşîra Şikaka ji alîkî û Miladê û di aliyê Şahê Ecem ku yê digotin Nesreddîn Şah. Şerekî giran di geliyê Kotolê de çêbûye. Xuyayî di berf û baranê û sir û seqemê de yî. Ji ber folklorê ê wê demê ev firdikên wî qal dikim. Di wir de piştî şer gelekî giran bûye û eskerê Şahê Ecem gelek tên kuştin. Wê çaxê kî êsîr dibe dîl dibe, Eliyê Emerxan êsîr dibe. Dema ku Eliyê Emerxan êsîr dibe wî bin Tebrîzê, paytexta Qeceran. Ev îca yekî Rûsî gotiye. Ne stranî, stranê nizanê, dibêje ez hazir bûm lê şerekî ku şahê Ecem Nesreddîn Şah zeîmekî qebelî yanî sergevazekî êl ê êlê reîsê eşîrekî girtin û anîn Tebrîzê. Gojêr gotin bes ji me re me qebûl bik em şah in yanî û yanî desthilatdariya me qebûl bik em ê te ser eşîra te bihêlin. Gotîna ez we qebûl nakim. Hûn ecem in û ez kurd im. Gotî xem tune me qebûl bik û hukmê me qayîl bib bes bela tu cardî serdarê eşîra xwe bi cardî qebûl nekiriye. Gotî baş e em ê aka te bikujin tu dibê çi gotî hûn bikujin jî ez gotina xwe naguherim. Dibêjî şahê ecem çûyî niqriyek mezin zeyt aniyê û qelandiyê û Eliyê Emerxan tazî kiriye. Gotiyê em ê te bavî nav zeytê, em ê te biqelînin. Gotî hûn çi bikin ez ji a xwe de nakim. Ê Rûsî gotî ez hazir ku ew zeîmê Kurd, sergevazê Kurd, pişayê Kurd ê êlê got tazî ew avîtine nav niqriya zeytê. Û got qeliya û qitqitî, ne digot ay jî. Got jê re gotin tu bê ay jî em ê te efû bikin bibexşîn. Gotî ez nabêm ay, Kurd ji ber eceman nabên ay. Di wê hingî de ev strana hanê li ser wê mêrxasiyê û ser wê xiragiriyê hatî gotin ew jî awayê wê ev in. Gelê ku tu hûlî wî hêbdar û ber ew gelê wêranê wî hêbdar û ber e. Zozanê sîsê wê hêlê hember e û zozanê sîsê wê hêlê hember e. Me eyn kişane ew me heydana şer e. Me eyn kişane ew me heydana şer e. Ê hêrîşek hat û şahê qecer e. Fehermanek rabû û şahê qecer e. Efatê mîra û Elî Emer e. Efatê mîra û Elî Emer e. Tosinê şêra ev şûr û xencer e. Tosinê şêra ev şûr û xencer e. Efat û Tosin her du yanî mêrê ji mêra jî mêrtir. Firdika di. Gehelê ku tu hûlê wê hêvdar û bîye. Gehelê wêranê wê hêvdar û bîye. Zozanê sîsê berfê girtiye. Di vir de ji me re cardî isbat dibe cih bi cih dibe ku di berf û seqemê de yî. Zozanê sîsê berfê girtiye. Zozanê sîsê berfê girtiye. Me eyn kişane dol û geliye. Me eyn kişane ew dol û geliye. Dol çi ye? Ew dera di çiyê de, dar tê de û wek newala. Fatîmê ra Elî Cindî Tosinê şêra ew Elî Cindî Mêrxasê mêra ew şûr û ekfî Mêrxasê mêra ew şûr û ekfî. Gehelî kotûlî wî hêbdar keleme û gehelî wîranî wî hêbdar keleme Zozanê sîsê sir û seqeme Zozanê sîsê sir û seqeme. Êrîşek hat û şahê ecem Fehermanek rabû û şahê ecem Efatê mîra ew Eliyê Rustem û şêranê şêra ew Eliyê Rustem Di vir de mêraniya Eliyê Emir bi a Rustemê Zal nîşan dane. Wext bê Eliyê Rustem. Zozanê Sîsê wê bişênî gunde û gelê Kotolê wê bişênî gunde gelê Wêranê wê bişênî gunde Zozanê Sîsê ra per bilinde Zozanê Sîsê ra ber bilinde Me'în kişane ew çendî ber çende Me'în kişane ew çendî ber çende Efatê mêra ew Eliyê lewende Tosinê mêra ew Eliyê lewende Şêranê şêra aşûrî berbende Efatê mêra aşûrî berbende Car dî wesfî mêraniya wî û qala şûrê wî dikî şûr di ber de ye. Geliyê Kotolê û gelî Kişîne û geliyê Wêranê û gelî Kişîne Zozanê Sîsê ba û berfîne Zozanê Sîsê ba û berfîne Efatê mêra ew Eliyê lawîne Tosinê şêra ew Eliyê lawîne. Di vir de çîroka Geliyê Kotolê û şerê ê Eliyê Emerxanê Cazê digel Şahê Ecem Nesredîn Şah di vê dîroka han de hatî şirovekirin Temenê wê bêtirî 220 sala qediyayî ev strana hanê hemî di folklor de hatiye. Wextê ev folklor bikolin bi rastî dîroka me, tarîxa me hemî tîne kifşê. Firdikek di jî heye ya stranek di bi awakî de ew jî eyn ser geliyê Kotolê tê, eyn ew jî di vê bûyer û dabaşê de yî lê ritmayê hinkî girantir e dibe a paleyê. Zarên hêja û delal. Ev dîroka dê di paleyê tê gotin, ritmayê girantir e. Ew jî eyn dabaşê de yî wisa tê gotin, ew jî du firdik in, du firdikê dirêj. Kotol kotol e bilo mêro wele kotol e wey Kotol kotol e bilo şêro bile kotol e wey Eskerê ma ko bilo mêro bi def û dahol e wey Eskerê ma ko bilo şêro bi def û dahol e wey Eskerê ma ko kî ye? Ma ko wê şaxê ew serdarê eskerî bû yanî qaidê eskerî ê wê hilmeta ku hatî ser geliyê Kotolê digotin ma ko jê re. Eskerê ma ko bilo şêro bi def û dahol e way Eskerê ma ko bilo mêro bi def û dahol e way Xwîna xweşmêra bilo şêrê lê bûye gol e way Xwîna xweşmêra bilo mêro lê bûye gol e way. Adil, Dibêje geliyê Kotolê bilo mêro darûn hêle wey Geliyê Wêranê bilo şêro bi darûn hêle wey Eskerê ma ko bilo şêro wek ba û pêle wey Eskerê ma ko bilo şêro wek ba û pêle way Reva Elî beg bilo şêro reva kihêle way Hespa Elî beg lo bego hespa kihêle way. Eskerê ma ko bilo hilo bûr hêle mêle wey Hemî şikestin lo mîro bê ser û kêle wey Hemî şikestin lo şêro bê ser û kêle wey Mîrê me kuştin lo mîro Xwedê nehêle wey Begê me kuştin lo şêro Xwedê nehêle wey. Di vir de jî cîbicî dike isbat dike ku eskerê şah hatine şikestin Bê serûkêl û dîsa mîrê wan Elî Emer ew jî êsîr bûyî hatî kuştin û diatin Xwedê nehêle.